Li Sûriyeyê şer û pevçûn di navbera birên leşkerî û hêzên rejîmê de berdewam dikin û rewşa sivîlan ji ber dorpêçkirinê û binpêkirinên rejîmê alostir dibe. Li vê barê ceşil İslam diyar kir golê bajarokê Erayhan li Gota Rojhilat pevçûnin dijwar di navbera endamên wê û hêzên rejîmê û milîşiyên wê de derket holê. Û di encamê de hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin û du tankên wan jî hatin têkşikandin. Di heman demê de ceyş Îsûd Şerqiyê yê girêdayî Artêşa Azad ragihand ku navçeya Rojhilatê Qelemûn pêş dikevin û bargehên nû yên Daişê desteserkirine. Her wisa ceyş Îsûd Şerqiyê diyar kir govaniriya Ebû Şemet û hejmarek gir navçeya El Behsa jî kontrol kirine. Hu eşkere kir gotanaha endamên wê rêjeya noc sadî ji dorpêça li ser navçeya Rojhilatê Qelemûn şikandine. Û armanca wan ew e da çekdarên Daişê ji her du gundewarên Şamê û Swêda biqewitînin. Her li Şamê nivîsgeha medyayî li taxa berzê di daxuyaniyekê de da zanîn guhêzên rejîmê tax dorpêç kirine. Û bi sedema wê yekê rewşa mirovahî ya bi hezaran ji sivîlan dimetirsiyê de ye. Û eşkere kir ku ji beriya pazdar rojan ve rejîm nahêle welatî, şagird û karkirên dezgehên hikûmî derbas û derkevin ji taxa berzê. Ji aliyekî din ve nivîsgehê got golê bakurê taxê şer di navbera berên leşkerî û hêzên rejîmê de berdewam dike.